Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Kuma male kumel min ra berti. Xema dilê xwe ra dilkê xwe gir. Heta pîrokê çi dest min gir. Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Ava bira germa keli ava bira germa keli li ser peya bû Hezret Ali. Ez çûm dest lingê wî kalî got lê we ma dünya walî. Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Şevbaş temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin ser ekranê Pekan TV. Em îro dîsa bi bernameke nû bi nîvanê nû em li hemberî wenê em li qarşî wenê dixwazînin bernameke xweş bi we re çêbikinî. Temaşevanê hêja îro sê Nîsan e 2022 yekşem roja pazar e. Îro tabî kî rojê jî dest pê kir. Em rojê mibarek dikin ji însanê me yê Müslüman re. Ez herhalde bawer dikim herhalde niha fitar jî dest pê kiriye. Çiş nabe hem fitarê xwe bixwin hem jî bername me temaşe bikin. Wek me gotî îro em dixwazîn li ser stranê me stranê me Kurdê Anatoliya Navîn ew stranê me çîrokê wa strana çi ne çima hatine gotin bi çi şeklî hatine gotin em ê dixwazîn li ser wê ye dengkinî. Du nîvanê min hêja hene, du nîvanê min delal hene. Yek ji wana Mayat Bulut Yek yek ji wana jî Kemal Göksu. Li Kemal Göksu teng problema xey ji bo yekî têkeve bername teng problem derket. Heval na tê diqerşine. İnşallah ew jî were. Hevalê me Mayat li vi dere heye. Em bere hevalê me Mayat em heyne ser ekranê cikê. Erê. Tu bi xêr hatî hevalê Mayat, Mayat Bulut. Xêr selamet. Erê tu însanê me te baş nas dikin. Tu zaten hem ser Facebook xwe bername xwe çêdikî hem jî çend cara boy nîvanê programa jî boy we te rin nas dikin. Em bere kutayî te nas bikin jî li ser bername Pekan TV. Em kutayî te nas bikin jê jê şiva em derbase sohbetê xwe bibîn. Wala Necdet heval bi xêr selamet jî dakeptin ji te re. Mînak te gotî heval gî min jî nas dikin. Ez dîsa jî xwe bi naskirin bidim. Erê. Ez ê ji Omera me. Ez li Waliyê Awusturiyê yaşamışta me. Yani ez ê li wir im. Erê. Li vê dere 25 sal 30 sal yemek me dava mil me ketana me ji diyare xem derbasê va diyar nabûnî. Erê. Vê dere em ê tenke bûy kültürê xe bûy zimanî xe me wek em çikê kilamê me bere kültürê ma bere ke min zimên Necetê heval jî guware ser bernameyê min ez jî pir tê kêfxweş bûm serbilind bûm. Ez hat me ba we ez nama mala xe. Erê. Li vê dere jî hevalek li me gudar dikin jî gyo silav dikim, silav û hurmet va mihê rojiyê, rojiyê gyo bimbarek e, remezana gyo bimbarek e, pîroz be. Pir kêfxweş im. Ez ew jî spas dikim bi rastî tu hatî. Ez zaten ji dengî te ji ew dengî te yê zelal, dengî te yê natural bi rastî ez pir jê hez dikim. Dengekî pir xweş e. Em ê îro bernamekê xweş bi hev re çêkin. Lê me dixwest em Kemal Heval jî eynî. Hevalê me yê rejî ya jî hevalê me yê hevserokê me yê hêja Ahmet Gezer alîkariyê bikin ku ma hevalê me yê Kemal Heval jî were. Kemal Heval jî ozanekî pir xweş delal e. Erê yan em tengî bi stres ketin kusure mes mekin temaşevan hêja tengî bi stres em ketin ez baya bi heval Kemal re em tê qerşîn em heynî bername ne û bî tunu ne û va teknîka jî işte henî ji me fam dikine henî ji me fam nakine va jî çiştkî tengî normal e. Me got işte em îro tengê van kelemê me wa derdê cîwarê me kelemê me Anatoliya Navîn çîrokê wa kelemna em bînî ziman bi çi şeklî hatine gotin ke ke gotiye çeroka xe çi ne em ser wê dengkinî li vê naberê ek me temaşe dikin jî ez ji bona jî gêtî xêr hatin me temaşe bikin em ê bernameke xweş çekin îro parva bikin jî bernameyê me ma bigêje pir kesa a pir rind be het bi dest me de hat jî em îro vê bernameyê xe bi zimanî xe deng kin zimanî me yê Konyê zimanî me yê Anatoliyê çinge xere eynî em vê zimanî deng kinî kî ma ma gîj me axmîş bikin ma gîj me fam bikin hevalê me yet Ma tengî va stresê ser me derbas be em cikê stranekî dest pê bikinî. Ma stranekî ven dest pê bikinî jê şiva em derbas sohbetê ji binî. Tamam. Xweş be. Tamam. Kijan strana ber em dest pê bikinî? Em ma got yani em çerokê em kampa wan nalo ma kam çikê baş em işkinî. Tamam. Aman nêro. Ew kelime ji baya meşhur e. Pir kesî ji got va son dönemlerde pir kesî ew kelime got. Tu wê çerokê jî tu dizanî herhalde. Çerok, çerok erê. Erê çerokê ez ê veng bême. Ha. Klamê Ayman Alo ê tenekê ji yani xelkê Gölyozî. Tankê xudanê mesela ek tane kilama gundî me ê ew dikene mesela hevala pir va kilama çe kir pê rakirin got me negotine me ne yani me ew ne baya jî li gundî me jî ez ve bîm bavkî min jî va kilamê gotî li Omera ez ê Omerî me li Omera bavkî min jî va kilamê gotî vê kilame bavkî min zamanê xera gencî şivanî Kaçika cîranê xwe hez kirî. Tabî kaçikê cîran ji bavkî xwe yê axa yê, yî bi pezî, yî bi şivanê, yî bi çivcûyê. Tabî em gî tu zanî li wî zemanî e tu gotin yanê tu gotin yê qelan e. Heyû xê heyî hîngê û kaçik lakê xwe ji hev dizewicandin. Ra ten gotina lakî fuqara nedanî. Zaman derbas dew de ya zaman derbas sale min e tane 15 babkî xera çime terla û hemek çevder biçinî. Hele çevder biçinî genip toxim kine bavkîm va kulama ber xed hî te mecul heyret ma mala li bavkîm kulama te yani sebeb pir tuhaf hat tu zanî. Azad min dakê xer gum mo vay te kulamekê tisre te ya eman alo yaman alo mo yoxsa vî bavkî min kulam ser te got yanî şe ew jî bo dakê min jî ele navî xe. Yani min got yani ser dakê min gotî dakê min hingê min got guna keçkê min. Erê dakê guna ser min negotî bavkî te xortlixê xe got gençlixê xe Dile xeylî ketiyê keçkekê, ku keçkê nedanî nav xeyalî ê dana bêşxwardaşê malê me dike. Ê nedana bavkî min. Ez hatime mal min te îlam ji min re tenkê bî. Sözüm cematen dişerî bi min re got kî îsane bere şorê xê weng got ma gaş kere eybe got her roga çi ter bê kuramê bê min. Ê min ji got bê çi pê ve ma kes sîskê yanê ke ji deng te bîze min çole rind newîst. Bavkî hîn zerfeteke tane got herdêk te ez. Heta serî ne ser kevrî mezela ez bîr nakim navê ela. Xeb xem bo va şore jî dûrî çunkî nav jinkê xeyal e bîr nakin. Ez hikayê babkî xebîm ez hikayê kesî nayim ez ek nayek ew ne her kes kî xelê dike xuda va kilama jî li şexsê min ê anonîm e. Ez wê jî bî. Anonîm e yanî yek. Her her. Tamam. Qerzitankî yani eke aman eman alê tîske Min got ez neqerata kem bîm tankî kem me zemanî ew ke nere kem zemanî heval ji nere. Cindî cindî elam cindî ava ava sor ser porê zer cemidî. Özür dilerim. Aman elo yaman elo Pore pirî te bê belo Xwedê dil miradî min te bikira Min e bikişan da bi tela bi tela Cindî cindî elam cindî Ava sor ser pore zer cemidî Te çi qusir mane li can kemin dî Te umidê min birî li vî gundî. Here lê lê ela xwage Orxanê bavî ser dûşage Destî xewat destî mike Qelgî zore guca min age. Îv helatiye ço bilinde Şewqa xwedayê bejna rind e Wextê dil miradê bi te vane û Ez kirik dim bin levey gundê Aman ela yaman ela Pore pirî li te bê bela Xwedê dil miradî min te bikira Min e bikişene da bi tela bi tela. Muguş koşa narme koşa Tu çi bûy porteqala dest nixweşa Mugî sege bide Îsmet Paşa Me ji qêling dîne 15 qurşa Aman elo yaman elo Pore pirî li te bê bela Xwedê dil miradî min te bikira min e bikişene de bi tela bi tela Dema ku ez nexweş im nar me dera Ciyê min bikin ber duwara Min ku badina serî min altîst biwe Ez bîr nakim navî elo Min got berî malê bavî te rîşkim avkim Qemîş nakim ser ra govkim Min got Xwedê rokek keçkek da min Ez ê wê yê bi te navkim Aman elo yaman elo Pore pirî di te bê bela Xwedê dil miradî min te bikira Min e bikişan da bi tela bi tela. Me biqese. Çünkü pir dirêj e. Em gundilî te xweş be heval xwe. Ez detone bûm qusirê me ez mekin. Na na tu pîşî teng yak bû da hiş te heyecanê bû tu detonerek tune. Her zaten teng em stres ketin wayne. Her em em urdî jî teng stresûnî. Ema na hevalê me temaşe dikine silav rêze xwe ji mer dikişine. Ji ter dikişine. Ji ter dikişine tûne hevalê me mayet serbilenda me Omera ye. Hevalê Çiğdem Tunç Çiğdem Akbîne silav rêz ji we gêre hevalina. Wek hûn dizanin va nêzikî meke li ser Pekan TV hevalên me jin jî êdin bernama çê dikine. Em bi vê jî bi rastî pir serbilind in. Hevalê me Çiğdem Akbîna û hevalê me Figen Fener bernama çê dikine. Pir xweş tere em ê dixwazîn ma jine me jî gorê gorê dilî xwe gorê serî xwe ma bernama çê bikin. Goy we pir xweş bû nîvana siftê jî yek jî tu yî heval mayet. Her nîvana siftê ez bûm. Ez bêjim hevalê min jin gerçekten yayina ki pir xweş bernama xwe jî rind bernama xwe siftê û jî. Dil dixwaze kî me bi me tenê ne me hing zêde bin me hing jin zêde bin me jin arne pêş. Baye tiştekî ney eybî mesela ez ê mes dikim me pirê tenê eyb e nawe yanê vaye ne tiştekî eyb e va tiştekî eyb e va jina va kilamana jinayî gotî. Bak bu klamana mesela jinay goti mesela klamê mesela horik yandım. Horik yandım. Jinkê li ser qeçkiye ya ser êniştî xe gotî. Jinekê gotî ez ê mes me mere me sirf meray va klamê me yani dîsa jî rind kirina heta vê vî zemanî û nane va klamane me me hiro sayî ana de gudar dikinî. Dilî min dixwaze ki me bayet bi jina jî bigoto. Ez sirf ji mera tûzime. Erê. Rast e yanî we li bernameyê jinan ji we behs kiribû yanî wextê ku me got şara şar kî ne jin in. Yani jin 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 şare. Yani yani. Ber wê zaten ekserî kelama dila kelama şîna kelama evîna gî jina gotiye. Ama îro maalesef jine me kem bûn êdin merê we kelam natîne. Kelemek jin çekir. Ama işte ez ve bêm bak vê noktayê belki ben bu noktaya değineceğim. Madem ki jina kilame va jina kilam va kilamına gotin ev va kilame mesela hero ki mirîk dimire saate te saate tene mirî bi xudanê xey şîrîne ew jî bi şîna şîrîn tene hero me te ki me çi va jinê sar ew ke şare te me çi kare me du kilama ji mera bê jî ze jinê ew jin ku el pêşiyê ew qas meri mera datistê Ne şîne min a niha şîne bere tu ji dizanî. Ê pêşê wî îsan ke datistê kilametê. Weng eybe çima gotine mesela ê eybi te kirine niha. Yani na problema me ew e. Ê bi jina eybi te kirine. Bi wê bi wê ez ê mes kime wextê gundê me ke sed şarey me hew ê na tê diha dihiştine. Çünkü ê baskını ne mehir mesela ez jî bêm ez jî malê bavkî xe tenke bi baskı girbûn vê meke vê bikin hûn jin in keçkin yani va ne tişkî bi eybe va ne tişkî xera va ya ne tişkî tu bêke ji ber pey bûme ya eybê ê mesela namûsê ê fediyê gê dikine yani dikine ev kekê yani bir gruba koyuyorlar. Va başka başka gruplar. Yani ez wê jî bî xiskekî yani jinê me minak min kasteyim ke ew jî ji erdê xwe de her kes ji erdê xwe de îşkî xwe bike me be em ê henî. Cikê ji wextêk dend dikinê tenê kî her başarı bir erkeğin arkasında bir kadın vardır. Me çika jina pêlê xwe de em ê dixwazî dike man hêle dostîn ke em ne li dim li paş da nesîn. Em ê naxwaz kin pêş dostîn ha me em ê li hêlê nî. Me xist me me pêlê xedin yani êdim me me pêlê xedin. Ez jî ez jî ez jî tam tengê tersî dijmin ez dîm gerek jin li pêş me bin. Yani Yani jin hatin pêşî li dere barışê çetuye, li dere aşîtiyê çetuye, li dere yani nexweşî her çitkî bala bala tuye. Yeter ki ma jine me warin pêşî. Kî zaten va mücadeleyê me em tidinî jî Me öncelîxê me daye jina. Ev bûy we em ê tûnî kî jin jiyan azadî. Yanî jiyan bi jina çetibe, azadî bi jina çetibe. Derêk jin nebûn ew derê ziyot we, ew derê yani rastî, rastî, rastî yani ev rast e. Erê. Mesela va jin me yani jin demek yani tek yani jin Jin demek bak huru jinekî kem ji aliyê xwe de behs kinî jinekî keçik lakê girt ke kî doxtir e kî hakîm e kî baqan e kî mîlet vekîlî yanî vanê gî jinayî yanî huru ez heqî baba jî înkar nakim yanî baba jî heqî xey sealet ama genellikle takî 24 saet li ber va kurk ber deng kurkê xê te çi helna tî dakê xwe hezdinî yani bagir jî edet töre mene kilam jî ki dilin jî ki şînin jî yani bagir edete mene em ba edetna ra nakin ez ê beyexe yani êdin teyimekî ki va generasyonê me ji ortalıqê ra û ba edete me kêdin rane yani ê bi min eng te çi rin jî yan sosyal medya heyê Em vê yayînê veng dikin ki sol kurkê me tornê me ek ji me bi vatî me bên ha va edetê veng jî hewne. Yani tanki ez ê Baş şura kamtiyonê ek me sêr dikin ew jî destekê didine. Mesela heval Osman Cengiz gotî kadın erkeğin önünde olsun. Recep heval gotî ki ne kadar erkekler önde görülüyorsa da aslında kadının öncülüğünde vardır. Mînak te hûn pêşte gota kijan merkî başarılî xere jinikî li paş e. Aslında ew jina ne tu başarî wî merkî jina we. Navê rêt yayını jina de mesela Esin Akgül'e şoreke pir xweş got. Benim de çok hoşuma gitti. Got çi jin ke go seyek ez nekim şora xe şora Esinê. Got hiro ke merek li malê xer îşek dike plan proje heta bi jinkê xer deng neke bi jinkê xer natan em vê îşî bikin jinkê em ben bikin tu teyî çi heta jinkê xer ne erê merkî wê îşî nake mesela Bagaj pir tişt e me bagaj yani göz önünde bulundursunlar yani. Tabii ki. Pir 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 tişt e. Ez berî ben car carna mesaj ji hevala ten ez wanê ji were bixwînim. Bixwîne. Hevalê dede temiz diyor çi? Diyor kadınsız devrim olmaz. Kadın olmadan devrim olmaz. Doğru. Kesinlikle. Hevalê me Bilal Dilovan silav bername ve û rojiya ve bi xêr be. Me jî got rojiya ve ek hevalên me rojiyê dixet digirin ma mibarek be rojê ve. Li vi dere te qala hevalê me Êsîn Akgül kir. Me dixwest hevserokê me hêja Ahmet Gezer jê eynî kuruk wê xeberê Ahmet heval bide. Min nivisan min got eğer heval hazir se hazir e xere ma were ez ji tengê qale bikim yanî va projeya me belge fîlm boy Kurd me Anatoliya Navîn Wek însana me ji dizanin va nêzikî sal ke sal nîvike em ê projeyekê irtiqeşinî boy Kurd me Anatoliya Navîn ji ku de hatine, çing hatine, çima hatine, bi çi şeklî hatine me got em belge fîlmkî çekinî ve vay belge fîlm jî êdin temam xelas bû êdin hazir e li Mayîs li Mayîsê vê Mayîsê mayê pêş me li dev heştî Mayîsê em ê li Almanyê galakê çetikinî îlk li Almanya nimande bidinî li sînema a 20 heştî me jî 20 heştî Mayîsê Gulanê li Danîmarka Em ê gala çekinî vî fîlmî nimande bidinî. Bi rastî em jî gemgî heyecanlinî. Me tu me jî tu sêr nekirî. Me tenê destek da me ekonomî destek da hevala Ömer Leventoğlu bi Esin Akgül'e ve rejîsorluk çekirin. Ji bo wê fîlm na hazir e. Em jî pir heyecanlinî. Nêzik bû em ê tekrar bernamana çekinî em ê dixwazin kî ma însanê me her kes ku vî fîlmî sêr ke ma xwe tê de bûynin kemasiyê xwe çi ne xerê jî ma mer bên mutleqa belkî kemasiyê xwe hewin ama va destpêkeke îlk defa vê yani berbe ji belge çebûne ama îlk defa em ben profesyonelî Fîlmkî çetkinî bûy ve pir önemlî ma însanê me xelbendê wî fîlmin in. Dew heştî me li Düsseldorfê em ê xeberê bi hevalê me din jî ê Almanyê hem li Düsseldorfê hem jî li Kölnê çebe ma herin sêr kin. Ê din yavaş yavaş jî em ê dewletê giyo çex kinî li Danîmarka, Îsveç, Awusturya, Hollanda Li Fransa, Belçîka li her derkê em ê wî fîlmî nimande bidinî. Figen, hevalê me Figen diyor çi? Yoldaşlar gerçekten sizin programı tebrik ediyorum. Her kadın yoldaşımın sesi gerçekten de bizi yine İç Anadolu bölgesine götürüp getirdi. Hepinize başarılar diliyorum. Selamlar. Biz de selamlar. Azim ji hevalê gîşka rek me gidar dikin. Spas dikim. Erê. Erê heval Yılmaz Polat nivisandiye herkesi 18.04.2022'de Düsseldorf'ta görüşelim. İnşallah heval biz de oraya geliriz. İnşallah. İnşallah. Muhteleyim. Erê. Hevalê me Kemal Emîn halel bende destînî. Me pir hazirî jî kiribûyî hevalê Kemal me stran jî hazir kirûn. İnşallah were. İnşallah tanki qarte ar. Erê. Moko ez ew bikim, ez çike qalê çerokê ew ke bikim. Hork va klama çi hatiye gotine, va klama ser çi hatiye gotine. Kujan kelime te got? Hork. Vê ji gundî Qadoxlî. Yani jinkê bixe ji gundî xofe kilam jî li ser yekî Qadoxlî hatî gotinê, yani îştî xewatî gotinê. Yani ewra ewka me çî kem bîn yani kilamê jina mêra wûnay zimîn em li ser wê yani bayaxe kenî. Erê. Va kila va jinkê ji edê ji gundî xofe daka niha kirkoyî çar keçik pênc dakê xê hewne. Va keçike keçikê xwe mezin ê tide qadoxli. Mala ji keçikê mezin pir xiş da dikevne ê vêje ji tene kem keçikê cûk bi lakî xey din dinî. Ê keçike tidênê Keçikê mezin tabi kur kexê nane, keçikê piçûk jî lakî xey heyî. Melkê keçikê çûk jî li ser qamiyê ne. Qamiyê to ji mîna ma be îsale me berê niha jî her ne Ewropa, Îran e, Îraq e. Îrê ro rate ser xe î barî xwe bar dike î tere rê Îranê. Î li ser rê Îranê qezaya derbas dike. Î lê dere dine değişmiş dike. Tabî qere xeberê te re ji gund re melixê cigerê xê dişewtine ê şaştane çi vekin. Li wê dere gundekî li nêzika wê de qeze ê wî meytî Yusuf her tinin te numarê xwe heta ku xudanê xwe tên. Edetê me berê jî veng mirik dimir cîran heval diçû melixe tînan ji gundo. Ê terin dakê keçikê dakê hûrkê tînin ê dê tenkî lokê keçikê te mir. Jinkê te kî ê te şîne meştke ki ne lokê keçikê ki merke keçikê xey mirî. Merke keçikê xey mirî ê hîngê ez ê vê kulame şinak me bî ê hîngê vê kulame te ke zeng tenkî hendik neqeret hendik bî gotin sek me kulamek gê nas dikine ve vê kulamê jî hevalê me Qadoğlu Seyfettin Güneş Osman Aktaş vana gyo va yani projeyeke wan kir. Osman Aktaş hingê gorê vê gotinê jî şîirek yazmış kir wê şîirê jî min tu yê evkê tu yê proje de got ew şîira. Ê te yandim yandim horik yandim. Ew çi araba ka ji min re şandin. Li çiya baniya ez gerandin. Pîl partiye min qetandin. Hetek nem lakê lak şifere qamiyene. Îto jê beşî zoxsane. Wergeriye ser Îranê. Yani benim burada demek istediğim yani va kulama jî eyne jinkê gotî, jinekê gotî, wina zimîn ama mêrey sifir gotî. Min dixwast yani keçikê jinekê jî bivîsim. Yani jinoy temen negotî. Ha. Ziravê vê kelemê jî dizanî? Ziravê İşte ez ez nav te nekem, ez nav te ez ji te re bînim. Tamam, neyse. Ez ji zirêveş zirêveş nav te nekim diyim tankî ev qise ya zikir kem bizanî yanê qonik em ser ama şîrek min şîrek min tê proje de gotî ser vê hikaye ez ji te re şîrê bêm ka xwestî hûn me zimên. Min tê ewke digot tê proje de. Cîranno, hevalno, qemîşa erşanî mekin. Nêra meyên bavê te yî delal ê din tune. Lakî Wusêvî min ê pirî delal e. Bê bablixê qe nizane. Zûkin kefenî Wusêvî min bibirînin, herin mezelî wî bikolînin, bi gulab çîçeka bixemlînin. Wê qamênê sor bişewtînin, li ber çavê min bihelînin. Va va jî va şîro jî ji vê kilame re hazir kirin yani me got tu yê de tu yê proje de. Acı bir durum ama ez ê tim jî vê bîme me jinê me bî. Ma bî. Jin jî bî. Bak li dere hevalî me Cengiz Tuhafiye gotiye çi? Anadolu kültürümüzün örnek kadını ji bo te tê. Spas. Faruk Yapışan diyor çi? Maya xuşkê biraz fazla feminist. Bence daha da feminist olsun, daha iyidir. Na, ez ne feministim? Bak o konuda yanılıyorsun. Ez ne, gerçekten ne feministim. Durumê we tilmîne. Evet. Yani gerçekten ez ne feministim. Ê min heq çi ew e? Ez ne feministim. Burayı ben tekrar üstüne basa basa söyleyeyim. Ha. Li dere hevalê me Cengiz Kaya nivisandî rast kirî gotî. Ew belge fîlmê me li Almanya li heştî me bi heştî Mayîsê. Tabii nêsik bû em ê bernamana çekinî heştî Mayîsê li Düsseldorfê çebi. Hevalî Serdar Çeken gotî çi? İç Anadolu Kürtleri asimile olmuştur ve nice insanlar kendi kültürlerini, adetlerini inkar ediyorlar. Ve nice insanlar kendi dilini, ırkını inkar hale gelmiş bir halk olmuşlar. Özgürlük mücadelesine özgürlük mücadelesine hiçbir zaman katılmadılar. İçimizde o kadar hain insanlar ve sus pus insanlar var ki çok üzgünüm. Ama içimizde çok çok büyük kahramanlar da var. Yani e, onları da söylememiz lazım. Asimile na weke zimanê me asimile bî ez vej bîm. Mesela ez navan bazen bixwe jî yanê teme yanê em ê pir tirki teva denkirinê dikinî. Mesela va va ankê min dapîrê me bapîrê bapîrê me çûne mekte no. Va va zimana ji wana de ji me re ma. Ha tamam em çûn mekte belkî me tenekê pir tevê kure de dîsa jî ez ê gerçekten serbilind im kî me va hundirî hundirî Anatoliyê de dor paş me gî Tirk in yani zimane Tirk e ki me va zimana hûne vê çaxe ke em hîn deng dikinî. Ez vê jî yani gerçekten serbilind im jî va jî rind e em ê vê dixwazînî ki me Kurkê me ye ji me şivatî me bizanî ku zimanê heyî. Yekê jî mesela zimanê Tirkî zimanê me xwendinî. Zimanê me xwendinî çünkü tu lüksa me kem tu zimanî xwe biçûnî mekteba tune û zimanêvîsîn ne eyb e. Ziman bîrkirin eyb e. Tabi ez pê xwînî ez her tim hevêl ziman ziman bîrkirin eyb e. Çi qas vê dera ji fikrê xebîn, çi qesanî yan na em hatinî va aliyê Ewropa, wextê ke em hatî me zimanê vana tizanî, na me netizanî. Hîsên xwest ê her zimanî pêwîst e. Hirok yek bezî mesela ez zî kirmanc im, ez kirmancî nizanim, ez a pir eyb bikim. Me do wê derê ji heq bidimî. Vê dixwazim yan me kurkê jî me kurkê me jî li vê der her mekta zimanî vî welatî pêwîst ne. Li malê xev zimanî xwe denkin kî me xebîr nekin zimanî me em nî em pixenî yanê me na zimanî xwe nizanî yani bizim varlığımız yok. Doğru. Doğru. Yani, zimanê me hebûna me ye. Ne yani ez ne me ne me bevse me Tirkî bevse me İngilizce bevse me yani Tirkî hiro ewke me zimanê me tev hev em ê wan hev difam dikin. Tirkî zimanê me kem pê tenî mekte. Belê, ema na hêdin hêdî hêdî kurki me jî hêdin her ni mekte zimanî xwe ma ji piçûk piçûklixê de bêsin bikin. me yani me kurkê me. İsveçe hevalê me bediya Saruhan. Abi işte de mesela Serkan Kurka top dike yani serî xet dike yani bedava kurka eğitime dide kurka zimên dide kurka va çiştkî pir xweş e va kampanya ki na lodere dest pê kir va kampanya na aydin hêdî hêdî her derkî yani li her derkî gerek her keskî ziman dizane mesela hevalê me Ahmet Gezer ew ji na li Alborqê ê kurka top seraf bike lodere qursê zimanê kurka de li vi dere hevalê me mamoste Sabrî Yilmaz Ew jî zimanekî xweş derdike mamoste zaten bixe. Li bi dere tê çi silavên germ ji we re. Hevalê Mayat jî dengekî xwe xweş û cuda ye heye. Kilamê gotinê xweş bûn û vetadar bûn. Em jî gelek spas dikin. Em tabi egerin em mesajê ji ur bixwînim min heval re rejî re nivisan min got eger Kemal heval şinakê were xere em hevalekî din Neco hevalê Neco em ên berdin eğer ew jî müsait e xere ma heval Neco xebere pe hevalê me rejî de ma were ser ekrane em bi hev re şevekî xweş bi hev re derbas kirîn. Silav û rêz û serkeftin em bi te serbilind in. Hevalê Mayat Ayşe Axbîna nivisandiye. Ez jî bana serbilind im. Erê em jî bi însanê xwe serbilind in. Rewşan Celikî Ebdullah gotiye çi? Feminizm beyaz kadın hareketidir. Oysa Heval Mayat toplumsal eşitlikçi için mücadele eden bir arkadaşımızdır. Evet, çok Ani jiwan. Aynı öyle. Ani jiwan. Feminizm doğru sanki beyaz kadın hareketi yani böyle biraz modern kadın hareketi diyelim. Kendilerine modern Ya ben diyelim. ben o şeyin peşinde dem hemen minak mı goti yani jin mer me yani farkı jin mera tüm be yani kam çi qez bîn na a tüm be me jine meş tîskê wan pêş me kelekê xedin me xeripan me bên yani biz de bir varız em jî yani bizim de bir kimliğimiz var. Tu zanî ez na ser vetim değilse ez mera yani îro heqî mera li ser jina ji pir e em ê ji bînî Tabii. ez heqî mera înkar nakim yani. Havali Yılmaz Polat gotiye çi keşke tüm dünya Kürtleri Anatolia Kürtleri kadar kültürlerine, diline, davasına Aynen. bağlı kalmış olsalardı. Aynen. Bu rastır, çok doğru. Çünkü em ê Osman bindestî Te got çi em ê heval? pir bindestî. Mesela min Nevruz heta ke ez 20 sal bûm neçim Nevruz çû. Erê. Çünkü me nedî, me nekir, me nedizanî. Yani waliyê kemlê gir bûnî wê qes nêqolew yani hani mesela hevalê te ki el Anatoliyê ve ew bûne asimîle bûne wala dîsa jî em li ser xedastinî ser ningê xedastinî ke matin vê qurare me va zimana heta vê çaxê wîne. Erê, rast. Havali Osman Cengiz Guti İç Anadolu halkı 200 yıldır Türklerin ortasında ve Kürdistan'dan kopuk yaşamışlar ve asimile kelimesi çok ağır bir kelime. Kesinlikle öyle değil. Öz Kürtçemizi Tamam. korumuşuz. İşte her şey kavim lokme ve kelime. Çünkü em asimile nevni. Ha Tabii ola ki. mesela bir de Necdet min min surete biri Na, me estağfurullah. qetî pê bak her me çi zaman te me mesela zamanê vê alî bilemdan Avrupa yani illaki şimdi her me qetî pê de İngilizce tevete Fransızca tevete her zamanekî asimile xeyalî. Tamam me kes ne yani zamanı yani Anadolu zamanı xey asimile bi ben ona katılmıyorum. Her zamanki asimile xeyalî. Öyle yani her zaman Yani zaman hayır. bir Hayır. tesiri etme. E, Havali hayır. Burhan Akyüz Gutiye Heval İç Anadolu esprilerini de anlatın ya da anlatanlara imkan verin. Biz Anadolu Kürtleri kendi içimizde ürettiğimiz espriler, esprilerimiz de çok güzeliz. Çok doğru. Yani em jî dixwazin vê imkanê vekinî hevalê me Kemal jî zaten va tiştî vengyarnî çevreke strana pir xweş dizane maalesef nat îro şinek were. Ya mesela Burhan Akgüz yani ev jî bile yekî me yani ji bo Herê Zemin Burhan ji bo Akgüz heval ji bo edata de pirî bilgiliyim ke dixwaze me war ser yayîne em tevavti sohbeta Herê. ben bikin. Ke tabii ki dixwaze eğer na zaman îro heye ma Burhan were. îro bername me veng bû yani bername me wek me hesab kirî nebû bû ve em tengî açık bin vekirî bin ek dixwazinî tev li me bin me xeberkî bidin em jî xeberê bi hevalê me rejî dinî em na kelam kê ji te bîzûnê hevalê me ya wî dengî te yî xweş Are ez zara akibim gula Gula çiyo çiyo. bim. Tamam. Gula çiya ah gula çiya Das helandım ah gula çiya Gula çiya ah gula çiya Das helandım ah gula çiya Renge taçıma taribu O yaz bimrem ah gula çiya Renge taçıma taribu O yaz bimrem ah gula çiya Gul bebune prengete Kaskı sür zerbu xemlate Gul bebune prengete Kaskı sür zerbu xemlate Dilemin ahun aline Geldin alim libonate Dilemin ahun aline Geldin alim libonate. Gula çiya ax gula çiya Ez helandim ax gula çiya Rengê te çima tarî bû Way ez bimirim ax gula çiya Rengê te çima tarî bû Way ez bimirim ax gula çiya Ez deng bêjim dengê welat Karê min û waz û xebat Ez deng bêjim dengê welat Kurê min û waz û xebat Dilê min ji bo te tu nalê Bijîm gulam tu bi xêr hat Dilê min ji bo te tu nalê Bijîm gulam tu bi xêr hat Rengê te çima tarî bû Ay ez bimirim ax gula çiya Gula çiya ax gula çiya Ez helandim ax gula çiya Rengê te çima tarî bû Ay ez bimirim ax gula çiya Ay. Yüreğinize gelsin. Spas spas gelek sax vay dengî te yê xweş dengî te yê delal dengî te yê zelal were yanî ez te bi rastî Ayşe Şan hunermenda Kurdistaniyê bû ez jî te bi qez dengekî xweş e bi qez dengekî zelalekî yanî ez bêm tu jî hunermendê Kurdê me Anatoliya Navîn î Eynî derecê Ayşe Şan e de bi rastî ez veng tu me. Ayşe Şan pir etkilemiş de. Erê dengekî pir farklı. Burhan Akgüz gotî na îro şinakê tevlî bi ema rojeke din dixwaze tevlî bi em jî spas dikin tamam. Ma were Burhan gerçekten Burhanî tankê ew Bernamekê çekinî em tev dibikinî. Tamam. Hevalê me Neco Neco têye pêş kişi ve ew ji xwe hazir dike ew jina pêş kişi were. Demê çikî tu ji me re klam bike bi çîrokê tev dibî ez me çaz dike xebat Ya var da ez ser kelam ki çalışmıştım ser kelam ki me Özgür Akgül Özgür Özgür te bû jî te pir jê hez dikir. Her her lake min û Me gö pir jê hez biraniya min û yoldaşa min û Erê birangiya te û yoldaşa te û me bixe gendin nedî ama hunerê wî stranê wî me li ser Facebookê got dida ser bi rastî hevalekî pir xweş bû pir delal bû ama maalesef zû ji nav me diçû. Nexweş nexweşiyê jî bi nexweşiyê nikanî ji bo ve zû ji nav me diçû. Kerem ki xeyr gotî bûyî dakê xet wî li ser dakê xet wî tu yê xweskêk ez ba te bimîma li keleketa bigeriyama tu rojên zor û zehmet her dem êla te biyama. Ez li ser veyê kar dikim min tengê ser piyano çalışmıştım ama ez li vir veng denemekî ber ji wer bêm. Belkî teng kemasî ji hebin. Tişna. Jiyan ne bes Xweşî ye her dem jî nexweşî ye Jiyan ne bes xweşî ye yek car jî nexweşî ye Xemê şîn e dayika min girî ji me re ne derman e. Xemê şîn e dayika min girî ji me re ne derman e. Xweskak li ba te biyama li keleka te bigeriyama. Di rojên zor û zehmet her dem êla te biyama. Xweskak li ba te biyama li keleka te rûniştiyama. Di rojên zor û zehmet. Her dem êla te biya ma. Dizanim mirin heye, tiştek ji destî me naye. Dizanim mirin heye, tiştek ji destî min naye. Mirin ji min re ne xem e, veqetin pir dijwar e. Mirin ji min re ne xem e, veqetin pir dijwar e. Xweskak li ba te biya ma, li keleka te rûniştiya ma. Di rojên zor û zehmet her dem êla te biya ma. Xweskak li ba te biya ma, li keleka te bigeriya ma. Di rojên zor û zehmet her dem êla te biya ma. Kelam ki pir kelam ki pir yani ew ji dil de tê Ezgir. Bila te sax be. Tê tê yani xwestkek li ba te bîm yani dakê xe dak jî pir delal e. Zarokê Rehma Xwedê bike. Melekler yoldaş olsun. Yoldaşım. Yoldaşlar olsunlar. Erê spas dikinî. Hevalên me temaşe dikine bi rastî em jî kêfxweş in me temaşe dikine. Ez çend mesajê ji wer bixwînim min em derbas Em bi Dede temiz diyor çi yani cilven min ser ji veda. Mayet haval asimile olmamış. Ömer Anlı adını Tavşan Çalı Gördoğlu ismi Zincirli Kuyu Halka Doldurma Göl yazı değişleridir. Cutkanlı ismi gün, yaz, gün yüzü değiştirdiler. Eri. Ee, iyi yayınlar Cemal Atmaca, Celal Atmaca. Mayat Hanım size de başarılar diliyorum. Sesi ve yorumu çok beğendim. Ee, beğendiğim kişilerin başında geliyor. Teşekkürler ediyoruz. Eğer heval Neco hazır xere rejima xebere bide em giran giran Neco heynî wek din jî eğer pirs nebe xwestin nebe hene xere jî bixwazin hevalna hûnê hevalê me mayat rind nas dikine eger kelemek dixwazin ma bê heye xere bên silavên germ hevalna Hemîd Mem Seyda nivisandî îro me hevdê dî ez di dere xeberkê ji bidim îro li Danîmarka Meclisa Gel kongra xwe çêkir îro em çin kongre yönetimke ecer hat îdare du hevserok hatin îdare em jî li dere wek pekan serkeftine ji bo yönetimê ecer dixwazin înşallah serkeftineke mezin em ê çêbikinî. Erê heval mayet em dema Em pitava çi klam ke me ew kar me neco jware. Erê ma neco were çi tu bekle. Min dil heye ke ez klamê eke jar bim heval Erxan tu zanî heval Erxan ji xelkê Gölyazî çûl cephe nat. Erê. Ez dixwazim kî wê klamê û mezimî ew jî klamka pira xemgîn e. Erê. Hevalî xel ser hevalî xe gotî. Hevala xe çi ne hevalî ser hevêr gotî. Dixwazim ke ez wê klamê û mezimî ku ew nûş dixwazine. Tamam. Ay, iş. Çiya baniya reşkiredan Orekîşin dilem dadan Çiya baniya reşkiredan. Xwarekî şîn dilê min dadam Bilbil ser gula dagiriya Şehîd maye hevalê min hevalê Ruqan Bilbil ser gula dagiriya Şehîd maye hevalê min hevalê Ruqan Bi kinca bat her dekin Xulho welat çabakin Resme dayike xet berye do Şehîd maye hevalê min Bi kinca bat her dedo Xulho welat kî çavado Merte dayike xet berye do Şehîd maye hevalê min Tu kefenî li te nakim Ez ê destê te henekim Tu kefenî li te nakim Ez ê destê te henekim Welat ji te re dergîst bikim Şehîd maye hevalê min hevalê Ruqan Welat ji te re dergîst bikim Şehîd maye hevalê min hevalê Ruqan Bi kinca bat her dedo Xulya welat kî çavado Resme dake xet berye do Şehîd maye hevalê min Bi kinca bat her dedo Xulya welat kî çavado Resme dayike xet berye do Şehîd maye hevalê min hevalê Ruqan Gajî xinda gajî kilama gundî gêliye zî xelkê gêliye zî tabi xelka tu zanin Cephe ne yani tu gun jê nedine tu ew jê nedine hîn nezer cûyê Hekî bijî xemgîn. Qedera me kurmanca va işte em çi bikin. Xelka jî zaten bi rastî gundekî pir welatparêz e. Pir însanê me ji nav derketin. Hevalê me ya ek me temaşe dikin te pîroz dikin e. Ez jî silavê xwe ji te dişînim. Berîtan Berîtan ji te dinivîsine hezkirina xwe ji te dikişine. Bila wê sax be. Kalemkê Zaten xwe jî diyar e ama. ji te dixwaze. Kî dixwaze? Ê eşê û sê dixwaze. Li vi dere Recep mir gotî tu Necati abî malê hemiyat ke tanıyorsun değil mi? Erê tan mala hemiyat ke ji hecileran e rast e. Hevalê Ergün Seçilmiş li vir e em Silava xwe jî dikişinî. Du bername xwe hebû bi Muzaffer Özgür bû bernameke xweş bû. Ez Yani vanê me me qaçir mişkim çiqas xeda bendî. Herê min paşe sêr kir bernameke xweş bû. Miş paşe sêr kir ama em canlı yayına dikin. Üzgünüm yani. Erê. Erê tu îstegiyê xwestinê Berîtanê bînî şune? Erê, em ê jî bînî şune. Heşê û sê. Tam çiqas Kısa. Tamam. Tamam, kas acere be. Hadi, kerem. Hoye, hoye, ez aşam, hoye, ez aşam ola var kırt, yayla daye. Çumugu aşka mene koye. Kaskatin xweşa ramediyayê Dezî dilî min qetiyayê Kirbe kirbe teqeta jinê min mayê Rêçaraxel rêçaraxe Bejna esê min e dirêze mîna da rêqewaxê Yek eşkê min nas nake ê mîna pîncelên ser tewaxê Eşa wisey eş eşa wisey dev didane spî tekney tev tu birûsey Eşa wisey eş eşa wisey dev didane spî tekney tev tu birûsey Sada hatim bi te şewim çavereş fereş xebir bange qeranawin eş eşe dilî te yî lîstike tune kirbe kirbe mercim hûne Ejî rawim eşa wisey eş eşa wisey dev didane spî tekney tev tu birûsey eşa wisey eş eşa wisey dev didane spî tekney tev tu birûsey Haye haye eş eşam haye eş eşam ola barkır yayla daye Açım goka aşka mene kaye Kaşkatın xaşak rame Diyayê tezî dilî min qet yayê Kirbe kirbe teqata jinê min mayê. Ay ay ay. ay. Beritanê diyor tek kelime, Beritanê diyor tek kelimeyle süper. Gerçekten jî süper süper. Dengekî ben xweş. Hevalê Mustafa Başaran e, e, Mesaj kişandibû kijan bû ez ber me meskim. Mustafa Başaran tu bê çi ew jî yönetmenike belge, belge filma çetike. Tu bê Rewşan Celikî Abdullah. Bence bu politikalar çarkının içinde Anatolia Kürtlerinin direnciyle büyük başarı göstermiştir. Asimile kelimesini hak etmiyoruz. Bence Aynen. Ben de katılıyorum Mustafa Başaran. Bu derece jî kade jî bê Mustafa Başaran gerçekten heke kitikşîne belgesere xe ji bo Kirmanciyê ji bo gundê me êmek pir didê ez dixwazim kî hûn jî nav vî şexe de parekê Mustafa Başaran din Ona hak ediyor yani ve hak dike çünkü Merko gerçekten heke me Edet töre me tîne meydanê me filmîne êmek didî. Em însanî veng ra xweş dastinî. Erê erê yanî em jî pir teqdîr dikinî em li dere rexneke wî rexneke heval Mistefa ji me re kirî ez bersiveke piçûk bidim yanî va belge filmî me çekirî hevalê tu yê kî xaskek tu yê we xeber min da jî min jî ma teng destek min jî bidiyo. Benim de jang da bas bu. İlk defa hani belge film ki çetkini ama em gî hevalê ev em gî Kurdên Anatoliya Navîn nî vê carê ver bû ama carê din mutlaka em ê bi hev re xebatê bikinî. Zaten ew belgê filmê ber wê ser gundê Şêx Bizina çêkiribû. Me li Kongra Xeyl Almanya me ew belgê filma nimande da heval bixe jî Mustafa bixe jî hatibû derê. Me pir kêfxweş da. Yanî rexneya wî eleştirî wî hene xer rast in. Em wê qebûl dikinî. Em xaskek me xeber bi hevala de jî xaskek me biyo de jî ayîn rin biyo. Ama mal me süvene, mal me ekne, ma dilê xel me neşke. Çünkü emîn mücadele me devam dike. Li vi derê hevalî me ok evre evrezer heval nivisandî ji bo ew kelimêk te gotî na ber ser erkan te kelime gotû. Are. Li derê mesajê kişandû kujan bû eyo? Heval rejî têşa bikî wê derxî. Ser Erkan şorik kir. Ha, birêz Erkan Yalçın meriyê min e, meriyê min bû dibê. Di xortaniya xwe de da riya xwe Gihard ber bi çiya çû. Erkan di zanîngehê de dixwend yanî li unîversîte dixwend lawekê melekê bi tenê bû. Belê lawekî wek melekekî bi tenê bû. Ewna namirin, ewna her çiqas fîzîkî olarak ji nav me de çûne xere jî. Zaten namirin, şehîd namirin. Fikrê wana em ê dewam dikinî, em ê wa rîna dewam dikinî hevalna hêja. Şehîd namirin tabii ki heval Dilovan. Hevalê me rejî eger biz teşekkür ediyoruz Beritan. Beritan işte pir hez dike heval mayet. Are, na bazen hevalê te hene yani te te berlemiş ki ez ê yazê nayn me ez ê loma silafem silafem ji re hene Spas dikim. Ez ê yazê nayê me ba canlı yayını niye min canlı yayını Bername pir xweş dere. Nêzikî heftî merî nal me temaşa dike. Ha hevalê me Neco jat. Merhaba. Yani yani yazı ez bazen tixime te yani em ê silaf ez ê silaf nadme silaf em ja gör hene spas dikim. Ez ê yazê nayên me nak yazê yazı ten ancak rejî tûyne Moderatör tûyne ez ê nayên me qusirê min mes mekin. Biraz ez baz işler bixwînim. Êvar baş Êvar baş. Xêratî Neco bira. Valla spas ez nal kar hatim ez li îş hatim. Venge. Erê erê. Erê. Vallahi insanı me terin nas dikin. Tu zaten dengbêjekî mezin î. Ez û te va jî em em ji 25 saliyê vir de em hevalê hev inî. Erê. Me çend dero bername tev diçekirine. Ew rojna ve te hevalê mayet ve ya bernamek çekirû. Ya sanki wê bername de soundî xey wiqes xweş bû kî. Sanki wê stûdyo de hûn Sanki her yek wê stûdyo têdikê rûştî. Kelem wiqes xweş datin, soundî xey wiqes xweş bû kî. Min pir jê hez kir. Îro jî nîvane me işte Mayet heval Mayet Kemal Göksu kurgware. Kemal Göksu nebû yê din roke din ez ê bixe herim ba wî ez ê bilgisayar berxedim em ê tev di bername bi kelekê ev dikin. Yoksa yê nayê Var bikedin. Erê. Erê. Erê heval Nejat tu çi dikî tu rindê? Wale baş im. Hûn jî baş in înşallah. Em jî baş in. Rind tu jî baş î? Spas. Erê erê. Programa we bo bo stran e bo çi ye? Bo stran e yani me me got em hem stranê me hem kültürê me Anatoliya Navîn hem jî çîrok e. Çîrok e strana. Tu jî zaten hakîmê stranê me yî. Hem strana Kurdistanê tu yî hem jî strana me Anatoliya Navîn tu pir xweş dixwînî. Ew rojna te straneke xwend te got va stranay 60 70 salî ber ve. Strana gundî me erê. Erê kere te. Ya min pir jê kerime hez kir ya. Bas li li va nêzik gundî me goçman hene goçman. He. Li qîzekê hez kiriye navê qîzikê meyrik biye. Qîzê biçûk biye şikat kirine katê hepisê işte ser wê stran gotine. Yani duê tu meyrik tu tu goçman nîne tu meyrik e. Navê xe meyrik e bes li gundî goçman e. Erê. Bu ser wê kilam gotine ez wê terbêjim. Tamam kerem kerem. Dem got tu meyrike le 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 Tu goçmanine le le le. Demga tu mîna mûja le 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 beden dike le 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 beden dike le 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 Demga tu mîna mûja le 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 beden dike le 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 beden dike le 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 Demga tu meyrike le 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 Tu goşmanî ne le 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 Tu meyrike le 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 Ay ay. Dem go besemeke le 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 Meyrik meke le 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 Dem go care were derî ma pisxanê le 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 Ser min veke le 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 Ser min veke le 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 Dem go care were qapî ma pisxanê le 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 Ser min veke le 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 Ser min veke le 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 Dem go tu meyrike le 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 Tu goşmanî ne le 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 Tu meyrike le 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 Ay ay. Bila te sax be bira. Spas, spas. Yani Yılmaz Polat diyor ki, diyor havasından mı, suyundan mı? Keratanın güzel güzel ozanlarından işte böyle diyor. Erê spas. Aynı Kerem- jû Keratanın gir şarana. Heval ki meytaneye. Ev jnav me de ya ay diyorum tu çin karamanı zani. Hayret. Diyor hem de keresen bir hem de şuradaki karama bir. Erê. Vallahi. Ya bu go Necdet Eval kiye? Ev kiye? Mugo mugo evi klama nizane kiye? Hakan Hakan. متعمم Yani ay diye de bir herhalde başka ne var? Yani pir spas dikine heval nerede bıraktı. Spas, spas. هبال نجات کم تا کلام که تا بینی بین جگان نجات اگه میکروفون تا که دیسه تلفن تایید که خشرته Telefonu mi dike? تلفنی نجات Heval nerede dengi bir tamam. آه. Evet. باران باری خوشا خوشای جگرا من چما تشای Baran bari xuşe xuşe cigara min çima teşe کس نزانه بدرد دلو علم تبی والله بوشای Kes derdi dilan zane alem tibi vallahi bavşe نابه نابه رنده نابه سبدای ملبی گندی ناوی Nabe nabe rindem nabe sevda melvi gündi nabe دست منو دست تکن بلا ملامت نبی. Destê xwe di destê min ke bila mala me tunebe. Baran barî tav bi tav ey na berham ey dev şeşka bey. Baran barî tev bi tev e na berhem e şeşgav e. Min got ji min re îlam tu bê şorê xelkê zor zavey. Min got îla ma tu bibê şorê xelkê zor û zevey. Nave navey rinde navey sevday melvî gundî navey. Nabe nabe rindem nabe sevda melvê gundê nabe. Destê min o destê te de bile meşina me tunewey. Destê min de destê te be Bira xaniye me tunebe. Ay. Yüreğine sağlık. Dile te sağ be. Dile te sağ be. Dima dilê te sağ be. Spas, saut hoş. O ker Hasan'ı değil, zaten Akşehir. Erê erê. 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 Ay rast e. Me got Nevzatê heval. He, kerem kerem. Heval heval ki me stranek ser ye gotu Leyla Poyraz. He. Le le ya ki ser vê stran gotu ez wê stranê ter bêjim. Erê, tamam. Kerem ke hevalê jin. Jê şivik ez mesajê bixwînim ji werim. Baş, baş. Kerem ke. Ez terke xemre bûm li ezîma dixewde bûm pêçek nan xeyalê wê bûm nav behrê da ez wenda bûm Ez terke xemre bûm li esîma dixewdê bûm pêçek nan xeyalê wê bûm nav behrê da ez wenda bûm Oxur beşter oxur bem Silafa bêje zîlan rem Çavê te lê paş nemînin Bi hezara wek te hene Oxur bej heval oxur bem Silafa bêje zîlan rem Çavê te lê paş nemînin Bi hezara wek te hene Ez zêryanek newalan bûm Keziya Sûriya hevalan bûm Hîviya min li pişta min e Nav mirinê ez jiyan bûm Ez zêryanek newalan bûm Keziya Sûriyayê hevalan bûm Hêviya min li pişta min e Nav mirinê ez jiyan bûm Oxur beşte rewoxur bem Silafa bêje zîlan rem Çavê te li paş nemînin Bi hezara wek te hene Oxur bej heval oxur bem Silafa bêje zîlan rem Çavê te li paş nemînin. Bi hezara wek te hene. Ay ay ay. Ne sağlık bra. Spas. Na özellikle hevalê Neca heye pir sanatçı, pir hunermendê ê kalama şuna bin ezbere bikin. Ben defter dedim berxe pêşê ama kalam çi kalam dizane xere gê serê heval Neca dane. Gê ezbere. Aynen. Min hatna qe nedîm derekî meskirî kalam xwendî. Tamam kesinlikle. Pir pir mezin. Li Canikî Abdullah gotiye ki kaynağından koparılan 200 veya 300 sene uzağında ana kültüründen uzakta kalan halkların biraz asimile olması normaldir, bilimseldir. Evet. Fakat bunca nedenlerden ötürü ayakta kalmaları büyük bir başarıdır. İç Anadolu Kürtlerinin literatürde kendi yurtlarını terk eden insanların büyük çoğunluğunun değer yargılarının çoğu kayıp olur. İşte bu yüzden Anatolia Navin Kürtlerin başarısı, başarısı da asimileye direnmeleridir. Doğru. Gerçekten öyle Spas. yani direnmişler Evet. yani. Aynen. Şey, minak havale mayat pişi baskri jine me ev zamane me be zoraki yani illaki ber kurke xe xistine ber geleceğe xe xistine ve hatta vî rojê jî ev zamana me ratiye em îna jî Yani. bername programa çetkin pêrê zimanî. Erê. Diğer Facebook koyun hevalê Osman Cengiz. Ez li derê anons kî bikim heftî pêş me so so bername kirdine ye ser Pekan TV hevalê me jin program kî çekine êk wê programê biweşîne. Heftî pêş me cüme jî aynî rokê cüme em bi hevalekî me pir delal Med Reşiyan Med Reşiyan jineke Kurdên Anatoliyê navîn e ê ji xelka ye nivîskar e şaîr e helbestvan e ê li welat Konya ya yaşamıştı. Em ê heftî pêş me web nîvankinî ew jî hevalekî me yê pir delal e se kitabe xwe nivîsand. Wek din jî pir helbeste xwe jene êk ji me re helbeste xwe bixwîne. Wek din bûy jina bûy hereketê jina em ê vê re sohbetê bikinê. Cüme pêş me jî em bernameke xweş çêkin bi re. Hevalê mayet em na yê xweş tere em stran devam bikinê. Dilê te de kijan strana ye? Wala di dilê min de stranek bi sosyal medya de pir hatî gotine yê Zerdûş e. Wek tabii em vaya ser ser zimên em ê tayîn ya. Ne lakî li esker e kilameke kilamê li ser jinka jî hez dike te keçika jî hez dike. Tabii vanê ji ji merg fam nakine ya ê te ten şikayet ne te ev dava bayî ji me şorat ke. Ê tenim jê re çevrîkî tîne te eçkî bê ka vî merkî gotiye çi em em jî fam bikinî. Ê jê şiva tabii çevrî te mek lek mek te te va çikî bê ka te got jê kilame te ye. Ê jê şiva rûtine pxeş pê tinê te ya demek merg va got em jî yani minak lak bin bêrda ma dizanî lê nare esker e. Vê kilamê jî ez pir jî hez dikim. Moka jer çikî hûn me zimê. Erê, a pir rind e. Kerem kin. Yani ne ji aliyê me ema vaye jî çerokê vê jî te zimanê me te daskirindine. Tamam. Keç gul ye te senay berxem gul ye te senay her sebab ra razîne lê her sebab ra razîne Dile min xem ji te dile min xem ji te Keçê xiromê te me evdalê ez kolê te me Hayle dila, hayle dila dilka min Agir berda mala min şewtan goşte canê min Hayle dila, hayle dila dilke min Agir berda mala min. Şewita di goştê canê min. Heçe guliyê te çarin, berxem guliyê te çarin. Her çar pevra hevalin, her çar pevra hevalin. Xema dilem ez xwarim, xema dilem ez xwarim. Keçê xulamê te me, evdale ez kolê te me. Heyle dila, heyle dila dilka min, agir berda mala min, şewitand goştê canê min. Hayle dila, hayle dila dilka min, agir berda mala min, şewitand goştê canê min. Ay ay ay. Bilî var oğlum. Sağ ol. Xoş. Abla. Tu Yılmaz Polat xwestine ki xeye hevalê Neco. Kijane? Tu Neco Abîden Solîna min. Solîna min ev jî pir xweş e strana Kawayê tu Erê sol na Sîpan xelat dibêre. Ha Sîpan xelat dibêre rast e. Erê erê. Solîna min hebû. Erê. Standek weng hebû. Em ê ji gudar kinî. Lê şuna em giran giran bername xelat kinî. Tamam. Ez li îş hatim ez dereng mam zane. Bo vê Ama yani Necati abi tavır tamam kılam ne gutam çike sıra çike Erê erê ca kılam ki bê ya. Mezûba gudarî te nekiriye ha. Erê. Ez tu stranekê bêje ez lê digerim ez min nedî strana xwe. Stranek hebû em. İnsanê me ji kîrazê me me hez dikin ez vê kelimê dinivîsim. Tamam fermo. Erê erê. Çawa ne? Kîraza meme çi xezale ji ber nixweşî nale nale dayê Türkan bi qurbane ji nixweşî terane û dermane dayê Türkan Bi qurbane ji nexweşiyê terane û dermane. Kîraza meme, kîraza meme, dayika Use, dayika Heme, arpi malê nexweşiyê keve, Telek porê li serê nemay Arpi malê nixweşê keve Telek porê li serê nemay Kîraza meme Şîrin dike bangî û se heme dike Temeke xelwana dike Tevî Türkana minê biçûk e Temeke xelwana dike Tevî Türkana minê biçûk e Kîraza meme, kîraza meme Dayika Use, dayika Heme Arbi malê nixweşê keve Telek porê li serê nemay Arpi malê nixweşê keve Telek porê li serê nemay Telek porê li serê nemay. Sawtxoş. Ba çerokê vegejê pir derine. Va kerema straneke yani hevalekî me ji Heclera Hemîd Küçük Hemîdê Henare vêrtê. Em ê wî roj rojekî wî ji dawet ew jî pir hevalekî pir delal e. Wî hevalî çekir ser metaxe, kîraz metaxe. Kîrazê meme jî jineke ji Încovê ye. Jineke pir delal e. Îştê bi gençbûnê xwe de yê nexweş dikeve bi kanser e. Kula reş ê bi wê nexweşiyê timire jê şiva jê ve îşte kurkê li ba timen şiva jê timen. Tirkiyana xwe ji wî zemanê yê piçûk bûye îşte. Tirkiyan ji keçika xwe engî piçûk e. Hemîd jî îşte kelam ki veng çekir. Min ji ba kerema heyna me aranje kir me Klîp jî çekir. Tamam, dengê te ji pir xweş dere. Pir mesaj hatin min an mesaj hen derbas kirin. Ha hûn ez dimî. Neyse ema hevalê gê programa hez dikine ji me re serkeftine dixwazine kêfxweş in. Spas. Dengê hevalê Necmo dengê hevalê Mayet bi rastî gê kêfxweş in em jî pir kêfxweş in. Hevalê Neco em kelemê solîne ji te Tamam. Erê. ser dinê. Ajê şiva jî em kelem kidin ji hevalê Mayet gub ser dinê. Ajê şiva jî em ê kelem ki Kemal heval. Kemal heval îro nat ema em ê klîpkî wî bidinî. Tamam ew jî hazir bî. Em li paşî em ê kelem ki heval Kemal bidinî. Kerem ki heval Neco. Spas. Çend roj berê li Qendîlê ji bîr nakim vê bûyerê her roj têye ber çavê min nav û dilêm tîne derê çend roj berê li Qendîlê ji bîr nakim vê bûyerê Her roj têye ber çavê min nav û dilêm tîne derê. Ev bê sûc bû bê guneh bû solîna min hîn dergûş bû. Ev bê sûc bû bê guneh bû solîna min hîn dergûş bû. Hawar hawar çi bela bû li wir qewiya bû Îro sibê serê sibê li kortekê ser deverê bi hovanî hate kuştinê nema te nema te Solîna min nema te Agir berda nav û dilan Carek ço nema te nema te nema te Solîna min nema te Agir berda nav û dilan Carek ço nema te Li vî gundî li Qendîlê li vî gundî bûyerek reş bi çav min dî serdevê rê şehîd kirin keçika ko rind û cindî li Qendîlê li vî gundî Bûyerek reş bi çav min dî serdevere şehîd kirin keçika ko rend û cindî ev bê sûc bû bê guneh bû solîna min hîn dergûş bû ev bê sûc bû bê guneh bû Solîna min hîn dergûş bû Hawar hawar çi bela bû li wir qewiya bû Îro sibê serê sibê li kortekê ser deverê bi hovanê hate kuştinê. Nemate nemate Solîna min nemate Agir berda nav û dilam Carek ço nemate. Nema te nema te Solîna min nema te Agir berdan nav û dilan Carek ço nema te Spas. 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 Deng û dilî te xweş be hevalê jin. Erê em pir spas dikinî. Em ê din yavaş yavaş hatin bername dawî bername xwe. Bakî em bizanî sürpriza me ke. Min aşık zanî kî. Berîter bû. Bence de. Nizam me tam nek nekir. Merhaba. Aa, merhaba oğlum Beritan. Vay vay vay. Merhaba. Sadece bir selam vermek istedim. Teşekkürler. Bixêr hatî cane. Xêr selamat annem. Nasılsınız? Nîm ala. Neco İyi. heval tu jî baş î? Vay, Ser Necati. seri ser çava êvar baş. Hevalê Beritan. Tu çirtkî Merhaba. tu jî baş î? Ben de iyiyim. Teşekkürler. Ne, Necati Ee, ne var? Programı beğendin mi? Efendim? Programı beğendin mi? Program nasıl gidiyor? Evet çok güzel. Yani gerçekten sizleri ayakta alkışlıyorum. Spas. Çok teşekkür Ee, bizim halkımız için, bizim insanlarımız için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Ve e, zevkle dinliyorum, zevkle katılıyorum. E, katılabildiğim Teşekkürler. kadarıyla. E, böyle bir programı yapmak yani herkesin harcı değildir. Yani bunun içinde çok büyük emekler var. Sizler varsınız. Teşekkürler. E, bu yüzden de gerçekten sizi alkışlıyorum. Spas. Ve başarınızın devamını diliyorum. Her bir şey. Biz çok teşekkür ederiz. Heval Beritan. Katılman iyi oldu. Bizlere böyle bir selam vermen iyi oldu. Biliyorum ki sen her iki konuğumuzu da çok seviyorsun. Hem Maya Tavalı Evet. hem de e, Neco arkadaşı Ben- çok seviyorsun. Mego Biz de seni çok e, seviyoruz. Necati Ee, heval. Ha, Kerem Kabin. E, Beritan heval heft sal ve nas dikim ha. Öyle mi? Her her öyle Erê. aynı. Bilen de. Doğru. Her şey Erê. tuzarımı da ama her şey tuzarımı da çukuniye beritane ama tam neye Erê. bir amın. Hem Evet. tuhatin tüçünü de şava Erê, erê. tuhatin tüçünü. Ee, Heval ben, ben Beritan- çok iyi hatırlıyorum seni Necati. Hatırlıyorsun Ee, değil mi? Parti gecelerinde Evet. olsun, Nevrozlarda olsun her zaman ön plandaydın. Sahnede Evet. org çalıyordun, türkü söylüyordun. Biz Evet, de o Evet. zaman genç kızlık halayın başındaydık. evet, Ee, evet, ne, Neci de zaten hortaki drejdi, Evet. yakışıklı. evet. Spas. Evet, halen yakışıklı. Yani, Halen daha gencecik duruyor yani daha öyle. Çünkü Evet. yüreğinde sanatçının ruhu olanlar kolay kolay ihtiyarlamazlar. Onlar hep genç. kalır. Erê. Erê. Evet. Evet. Gerçekten. Sana çok teşekkür Spas. ediyorum Beritan geldiğin için. Ben teşekkür ediyorum. Ee, biz Herkese de- hayırlı Evet. akşamlar diliyorum. Sana da. Bastım sana. Sağ ol baş, sağ ol baş. Şimdi Havali Mayat'tan e, bir kısa bir türkü alalım. Evet. Ondan sonra da Her ay jî vê kilame ji heval me rejî re Hakan Tamam. Sarı Evet, Sayın Bertan jî hatiye Bertan jî yara vê kilame Hakan Sarı jî vê kilame hez dike. tamam. Ez ji heval me rejî re vebişînim. Kerem kıl. Çünkü me zehmet me dikişîne. Me baş dil wî re re. Evet. Artık şuşa bikane telefote Kamişnakim telek puri tefote Çaven tereş ez hayranım lefote Bej nazra ez kurbanım lefote Jiyan xweşe bikane telefote قمیش ناکم تلک پوری تفاته چاوه ترش از حیرانم لفاته بجن ازرا و از قربانم لفاته من زانی اش چرکم لفاته دستم گرتن هنان برن لفاته Çavem kirbun tiştes mirinat lefate Serdilemin berbarandın lefate Evet. Pişyamalal ben tatame lefate. Mîna berey pite şavim lefatey Ez dizanim tu ji min dûrî lefatey Mere pîs ra çima diçûyî lefatey Pêşiya mala li te gudarim lefatey Mîna berey pite şavim lefatey Ez dizanim tu ji min dûrî lefatey Mere pîs ra çima diçûyî lefatey Min nizanî ez çi rekim lefatey Destem girtin helnan birin lefatey Çavem kirbûn tişt dest mirin hat lefatey Ser dile min berf barandin lefatey Ay ay Sewt xweş, sewt xweş, sewt xweş. Her bijî. Baş kalama ezma sterke. Ezma. Hevalê Yılmaz nivisandî gotî Berîtan'ın sesi çok güzel niye bıraktınız diye. Her her. Her dengê Her. Beritan tam devî hat. Min jî mesaja te nedî hevalê ji. Neyse êdin em ê rojek din dawet kinî. Ez pir pir spas dikim ji we her duyê re. Bi rastî programke xweş bû. Her çiqas nîvane me nat jî de dîsa jî hevalî Neco hat ew kemasiya girt. Me te di programke pir xweş bû. Pir spas dikim ji te re heval Mayet. Spas. Em ê înşallah carekî din bernameke çekin heval Neco ji te re spas dikim. Spas Ji stûdyoya ve me xetin. Em me girt şiva hiçbî paş Ez jî vê dere hevalek li me gudar kirî, nîvanek li me gudar kirî. Gelek spas dikim heftê çaxê li me gudar kirin. Me bimên bi xweşi. Em ê tekrar li yayina ke din zindî ke din ar wareke. Dile wana sax be kilamek me gotê ekîk ji me re yazı kirî qelpek şandî çîçekê şandî jî pir teşekkür dikim pir dilxweş de em. Xwedê janê razî be. Erê. Hevalê Necim. Em erê em got em her dem amade ne. Silav rêz û hemiyan re. Êvara we baş. Spas dikim, gelek spas dikinî. Erê temaşevan hêja em li derê hatin devê bernameyê xe. Wek me gotî so bername me hevalê me jin hene. Hevalê me jin bi jineke şare re Bi xaltî şara re bernamekî çekirine so vê bername em ê biweşînî û cumê pêş me jî rokê cume bi Med Reşiyan re em ê bernamekî çekinî. Erê erê salî gün kusura me esme ki roko salî so ne du so. So ne du so bernama me jina heye wê bernameyê temaşe kin. Cume jî Bi Med Reşiyan re em ê bernameyekê çêkirin. Med Reşiyan nivîskar û helbestvan e. Wê bernameyê ji bîr mekin mutleqe sêrkin. So jî cume jî em ê herdî bûyînî. Na hevalê me Kemal îro nate ba me. Ema min ecele min hema ji hevalê me Rejî re min stranek kişand. Wî jî sax be hema çêkir. Em ê na stranê hevalê Me Kemal em bername biqetînin heta nê rûkê saliyê em hevdî bûyînin bi xatirê me şeva we xweş be. Ez ki duyê çi? Ama gotin ne bi melodî. Duyê herre lê ay tew gozalê Bavî te gawar tu ji xaşê berî kirî mezarê Dîsa were ay tew gozalê Duê siwê ez rawim siwê zûye Ay tele dest dikiriye tîtkê eniye li ber malê rûniştiye Min bang kir min got ay tel aman ewiye çi ye? Got çima tu nizanî va çila merî kotî ye? Here lê ay tel gozalê. Dewê çiyaya bare çiya sêvandin, ê milkê bare du gerandin, îsal çend sal in dile li tawa ker helandin, dîsa were ay tel gozalê. Divê kaniya gunde mê li jor e, keçik têne qor bi qor e. Ay tel dêm keçika biçûk e, ay tel xwestin nedan min, birij me re kotî re bikine bûke, here lê ay tel gozalê. Heval Kemal, Heval Kemal. Bir de şeydir mesela bizim Kemal Heval, Heval Kemal. Mo kadiki melodi söyle. Xwedê maçe, xwedê maçe. Digo berele tel gozeli Bu bir de gördüş hoş beri kırmezeli Nem goz sorunu tel gozeli. Bena teyrama ez ram yar yar sözüye Ay termozere desti kriyati kengani el bermale eruniştiye Mi ban kir mi ban ay teramo boya çiye Nangay tel gozere go çimatın zani bo çilome rikotiye Benay terama mılceri molo kham rokeri Müşel aro haye keri Mخبز خواص شیرین را کری مگو هندن رنگو تل گزلی بنای ترمان چیای باره یار یا چیا سوانده ملک باره دوگرانده İsa sen salın çıma bilente o kerhelonde Hendin rengo tel gozeli بنای ترامان عزیز خلکه را تر میار شفریه. مگون از دناکم شفریه. از اورم جباوی تیار بکم شوانیه. از آیتر خبرو نیبرو بینم ببربریه. از اورا بکم دده چاره که یارانیه. بنگای ترامان خانه بابی تچاتنه مبیست خواست گنجه تیاتنه مگا نزهرم یار زهرم از احسان جارد لبی گنده بنا گرم به هر رنگوی تلگوزری.